امین باوی که برفرهت لسروی پروژه و جبهه‌جێکردنا و بداوی هاتنا و رابواستن رێزدار زرار احمد ڕێڤەبەرێ گشتی ئاوا ئاکرێ جوی باژارî li gel me رێزدار زرار dem baş û spas bû amadebûna we ev proje kengî dê bikeve warê cêbecêkirinê de ku temam bibe ji beşê ku mayî. Dem baş rêz û silah. Proje avakirin kiş proje here giring ku divêt bihête temamkirin û bigihete kevîte xizmeta hewlatiyan da senterê qezakirê. Xoşbextane piştî seredana Cenabê Serokê Hikûmetê Rêzdar Kak Mesrûr Barzanî bo şarê akirê me gileya wî projeygan de cenabê wî ku ev proje bihête temamkirin lê xoşbextane bizîtirîn weq li cinek li ser astê Encûmenê Wezîran Wezareta Şarewanî diger rêveberiya giştiya ava hate pêkînan bû dîvçûna arîşê netimambîna proje stratîjiyê ava kirê piştî teşkîla wê piştî teşkîlkirina wê li jinê raportek hata amadekirin û hata rawanekirin bû Encûmenê Wezîran xoşbextane hema arîşê teknîkî wê kargerî wê darayî ji layê Xwedê Serokê Cenabê Hikûmetê hemî hatine çareserkirin û nûke proje bi şêwekê gelekê baştir û berferehtir kewtiye di warê cêbecêkirinê da bû vê çendê nêzî kêmtirîş 14 heyva da proje bihête temamkirin çend jê maye çend ji sadî maye bête temamkirin di 14 heyva da. Belê rêja encamdana projeyê nûke nêzîkî 6 sadê ye proje nûke gelek kara xwebet girîtin ku dihêne encamdan bû vê çendê ji layê Wezîrê Şarewanî Berêz Kak Sasan Ewnî li cinek hate rastpardin û hate rawanekirin ku ez bi xwe ji yêkî şendamê wê li jinê bin bo welatê Îranê bû vê çendê me seredana kargehên durîstkirina boriya Dektayl kir xoşbextane li jêr serperiştiya kompaniya Baltic Control ku kompaniyeka cîhanî ye dîvçûn û serperiştiya durîstkirina hemû boriya diketin ew borî hatine durîstkirin û wecbayekî hata rawanekirin nûke gihiştiye mewqeê projeyê ku nêzîkî 5 kilometrê boriyê geştî new kar bi şêwekê berfirev ekcar lest projeyê da dihête kirin dîvê plana ji layê me wek rêveberiya avakirê digel Wezareta Şarewanî hatiye danan bû temamkirina evî projeyê. Baş e piştî ku bi dawî bêtin wekî 14 mehêndîn wekte amaje pêkirin ava wî projeyê de bige hetakî ve tinê nav bajarê akirê de yan hetakîrê diçe. Belê. Hejde gund li Sinûrê Nehya Bicîl dê avêş wî projeyê wergirin gel senterê Nehya Bicîl di gel hemî taxên senterê qeza akirê. Baş e. Niha rûjek ne rûjekê piraniya navçeyan av dige hewa. Piştî bi dawîbûna vî projeyê dê ev guhertin bi serdaheyê rûjane be yan çend demjimêrên zêdetir av pêdayîn ji ber ku gelek ca gazinde tê kirin ku ew demjimêrên avên ku têne dayîn jî ew qasîne ku tankî pêpir bibin pêwîstiya malekê pêpir bibe. Bêşik dîvê plana rêveberiya avakirê hey bi temambîna û projeyî ku em bêjin katjimêrekê danê 3000 mukebê tavê de gehînte senterê qezakirê bêşik dê guhorîn wecbê dabeşkirina avê da hête kirin ku nûke da me muanatê zûr hene dabeşkirina avê da serhewlatiyan taybetî senterê qezakirê ku du rûja carekê em ji 2 saeta ta 2 saet û nîva zêdetir neşên avê dabeş bikin senterê qezayê lê bi temambîna wî projeyê em şên bêjin ku em bişên rojane nêzîkî 5 saet avê serhewlatiyê xwe dabeş bikin senterê qezayê. Kewata wê demê dê bikarbin bi yekcarî di nava bajar û ew gundên te amaje pêkirin rêzdar zirar ku pişta xwe bi ava jêrzevî û bîragirê nedidin bi tinê ya projeyê girê bidin? Belê. Ew projeyê nûke me heye û em pişta xwe pê dibestin ku em avê li ser hewlatiya dabeş bikin temambîna û projeyê ew proje hemî dê hêne ragirtin û ew jî samanekê süruştiye û samanekê netewî ye ku divê bihête parastin ew ava jêrzevî hemî dê hête rawestandin û bîrê me dê hêne rawestandin û em dê pitir îstîfade ji awazeyê mezin wergirîn ku projê me nûke avê dişwî rûybarê mezin hête wergirtin. Belê sebaret bi tûra avêya di nava bajar de daxwaze ku hewlek hebû ku bête guhertin ev gihiştiyekî ve.
بله سبارت دانا تورا آویل سنتری قضا آکری او دانا تورا آوی اود ند زمینی جیبجی کرنا پروژه استراتیجی آب آکری دایا بوده چند موکوره و بری آب آکری درخست آماده کرینه و مروانه کرینه بوره و بری گشتی آب و آبرو بو وزارت شاروانی بوده چند زیترین دم رضامندی جیل سر به تورگتن دا کو بشین گل تمام بینا پروژه استراتیجی دانان تورا آویل سنتری قضا آکریج به دانان آب شوک پاکشتر و زلالتر و شوک هندسی و باشتر سر حولاتی به دابش کرد. دیاره دکنگی هتا دست بکرین پروژه که بیوی آوای؟ ما درخسته آماده کرینه و ما برس کرینه ما گهاندینه حتی ما گهاندی انجمنی وزیران جی انشاءالله رضامندی دل سروی پروژه جی تورگرتنا پروژه جی دست بکار بیتن انشاءالله دمک نیزی. بله. گلک سپاس با آماده بونا رزدار زرار احمد رببر گشتی آوا قضا آکری لگل ما بای دم باش.